Zebura 23. Zebura David. Xudan şivanê min e, ez ne hewce tiştekî me. Ew mêrg û çîmana da min dide me xer, min dibe ser avêt nerme edil. Nefsa min ew nûya jiyîn dike, şiveriyet rastiyê de ew min dibe, bona xatirê wî navê xwe. Eger ez gelî siya mirinê dabim, ji xirabiyê ez ê ti car netirsim, çimkî tu yî wir tevî min, şiv û berşewka te dil dide ber min. Tu ber çavê dijminê min, Sifrê datînî li ber min. Tu rûn dikî ser serê min, lêvara dadgirî kasa min. Temamiya rojê emrê min da, tenê qencî û dilwaniyê bibin min ra. Hemû rojê emrê xwe da, ez ê bimînim xana xwedan da.